Hey Şahîno. Hey lo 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 lo. Hey lo hey lo yo hey lo lo hey lo hey lo lo hey lo Hey mala bavê min Şahîno yo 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 Şahîno min got tu dînî tu ne dînî tu zimanê caniya bo zejînî tu ênem dixwazîne min direvînî xelkê hatine mala bavê min xazgînî Ay kuro tu ebî meleke ma te xincer ez zerê milgerînî ma te rehê min bizînî eyla Heylor heylo boyor heylo lo heylo bor heylo lo heylo boy Hey mala bavê min Şahîno Şahîno em ê herî zûzana em ê golikê ceyê gulan û barihana Ege têra me nekevê û île me bîşikê mavê ser van cîrana Hey mala me bê Hey mala bavê min Şahîno. Şahîno Heyla mala te şevê da bika Amerîka wa paytextê. Heylor heylo boyor heylo lo heylo bor heylo lo heylo boy Hey mala bavê min Şahîno Şahîno min got me dîge paytextê ve xort û lava girêdanê qenît û rixtê Ay lê tu yê were çengilê me evdala Xwedê bigire birevînê bibe zozanê hore morê Ay kuro bibe zaxoka Medîna ce feqîr û va min şexta heylo Heylor heylo boyor heylo lo heylo bor heylo lo heylo boy Hey mala bavê min Şahîno. Ji bernameya Awazên Zêrîn carek tên em dibêjin merheba. Îro min jî tizbeyek kir destê xwe de. Ji bona her bernameyê de dengbêjê ku derdikeve bi dirêj dirêj vê tizbê dixin destê xwe de ku dibijana jî dema tizbe destê xwe de tune be dibêjin ka tizbeyek bînin heta em bikaribin stranê xwe bêjin yan jî kilamê xwe bêjin. Min jî meraq kir, min got îro ez bixim destê xwe de ez ê hem pirsa wî jî ji mêvanê xwe bikim îro. Ez ê bijim mêvanê xwe gelo ev tizbe dema ku destê we de bi hûn dengbêjî dibêjin hêstek çawa bi we re ava dike yan jî em bêjin motîvasyona wê çi ye ne çi ye hinek em ê pirsa wê bikin. Carek dî em dibêjin xêr hatin bernameya Awazên Zêrîn mêvanek dîtirik bi Şirnex car dî ew ê li hember we be. Mêvanê me yê niha xwe bidin naskirin heman awayî dikare hinek qala erdnîgariya ku niha lê serdikinîn û li hember we bername pêş têxin dikare qala wê jî bike û bi vî awayî min dest bername xwe kirin em berê xwe didin mêvanê xwe em bêjin tu bi xêr hatî mamoste. Serçavê min gelek sax bî spas. Mamoste hinek destpêkê min got ji me re tizbî dest pê bike em ê hêdî hêdî werin. Me her destpêkê behsê kir. Te pirs zaf xweş kir rastî jî. Niha Hunermendên me dema ku dest davijin tembûra xwe û lê dixin û tembûra xwe dihêjînin, ji bo yekî dengbêj jî tizbê wî tembûra wî ye. Ji ber vê yekê yekî dengbêj eger tizbe li dest tune be, rastî jî bê destvala ye em dibê. Bê pelga pergal e yanî. Ez ê me pirs neqedan ez pirsek dî bikim. Belê. Wê çaxê em bêjin dengbêj bi hemî gelemperî destê xwe din ber guhê xwe stran distrên. Ev hinek bandorek çawa ava dike yanî ew dema destê xwe din ber guhê xwe ew hêstik çawa ava dike ya da em bêjin wê derê xwe motîveyê çi dike çi nake hinek tu dikarî ji me re bêjî. Mamosta niha Yanî însanek dengbêj yan naxwe hunermend eger ku dengê wî baş neyê wî xweşa wî naçe nikare zehf bêjî. Yan yek bere tewa nede yanî yekî dengbêj ti tewa nedî tew bira tew tew ew ew ka dengbêjî ye hinek zor e. Ji ber wê yekê jî dema tu dengê xwe didî guhê xwe fenanî aparloyê tê guhê te tê dengê te dengê te tê te. Yanî wekî dengê te wekî tu çawa li tamborê didî opar li dûra te ne dengê te tê te. Mamosta bi vî awayî carna dema mirov li binya çiyayek yan jî zinarek mirov stran dibêje dengê mirov li em bêjin hember dikeve gerî tê mirov. Tê car di guhê mirov te dikinê. Dema ku dengbêjek hinek destê xwe di ber guhê xwe tu dibêjî hinek wî dengê xwe daha baştir dibihîse motîvasyonek baştir pê re ava dike bi rehetî dikare bêje. Belê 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 eynî Car nar hinek însanê me dibê dengê min bi hemamê ve pir xweş e. Belê. Ev jî ekoya wê pir e. Belê belê. Çimkî dengê wî wî zivire. Hinekî dikare bîje. Ev jî wekî dengê zinarê ye. Ji ber wê yekê yanî dengê wê. Niha canan hinek dengbêj dema têxin mêvan dibêjin yaw me li mal bikişandiya baştir bû. Ez hînî mal bûme. Dengê xwe baştir ez dibihîsim. Dema ku em bijin meydanek vekirî de ez dibêjim dengê min kêm li min zidivire ji bona wê hinek ez astengî dikişînem. Belê rast e niha eynî welî ye. Dengê min wextê baş nêmo yan niha dengê mirov bela bibe ew ekoya wê ew ka wê diçî mirov nikare bîje rastî jî. Li malê de deha pitir çimkî Ode ye mehsen mezelek xweş dengê te tê te ji ber wê yekê. Lê Zeynol min Zeynebê û bab gawirê di ecemê dewran giranê mal mezinê bê eslê û bê mezhebê. Û çavê kilê sing sedefê rû ewînê memik şevê De were min û vê kulê vê mereqê eşqa dila lê Zeynebê derdê dilketinê Lê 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 narînê wisa nabe. Zeynebe lê yarî Narîne lê yarî Kulo kedere dilê min lawike xelkê ne careke oy oy secarî. Û bi gerdenê şikestî ba kirina gulê sor bejna zirava lê Zeyneba Ûsê Xwedê te emrê min xwarî. Bawire çava Gezkirina lêva Bejna zirava Lê Zeyneba Ûsê Xwedê te pişta min da ber vî dîwarî. Ez ê rabeyim herem koca heleba mîrava. Zeyneba xwe re bistîne destmalik hererî çati garê zerê Agire Xwedê bikevin mala bavê Zeyneba Usê Qelenê Zeyneba Usê serê min rakirin wey birano Lo sedhezarê Lê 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 narînê wisa nabe. Îza em niha werin li ser mijarê em hinek te binasin xwe bide naskirin û bi vî awayî bername xwe berdewam bikin. Ez navê min Xelîl e. Belê. Ez Şirnexî me û gundê me jî Sergê Mihemê Ûsû e. Ez sala 1973 de hatime dinê li gund ew xwezaya gund û jiyana gund min jiyan kiriye. Min hemî karê dinê karê jiyana kurdewarî û gundan min kiriye, min şivanî kiriye, min rêncbertî kiriye û min her tiştê ku pê jiyana xwe mirov derbas bike min kiriye. Û piştî we qesê jî dema va salên kevin salên ku nexweşî li welatê me dest pê kirî em koçî Şirnex bîne em niha li Şirnexê sedikinî. Belê. Ev demek dirêj e hûn Şirnex navendê sedikinîn an em bibêjin ne zêde demek dirêj e? Navend ji mêj e notê de em vê dine 1900 notê de em hatine Şirnexê. Notê. Gelem perî zaten hinek bernameyê dir de jî ev derket holê. Belê. Yanî dönema em bêjin notê û hir ve gelem perî em bêjin hatina ji gunda bajara dest pê dike. Belê belê. Ji ber ku sedem em bêjin pêkutiyên wê dönemê birû dayîn hinek neçarî em bêjin insana berê xwe dana bajara. Em bibêjin bajar û gund Hinek li ser çandê, çanda me ya ku hem ser ziman hem ser çanda em bêjin kevneşopiya dîrokî bandorek çawa dike? Em bêjin rewşa bajara çawa bî, rewşa gunda hinek çawa bî mamoste? Niha çanda me yanî çanda ku gunda çandekî ne ne ku tu binivîsînî. Yanî tu bi qelemê binivîsî bêxî defter û helbest û û prowayê bikî û nota binivîsînî û niza çi bikî. Yanî tu şivanî, tu li çolê yî, tu bi pezê xwe re tu stirhana dibêjî, bi dengê zinara, dengê şalîl û bilbila, dengê hewayê, dengê avê, dengê zinara tu ji xwe re stirhan. Yanî çandekî xwezayî ye, çandek însan pê Rehet di însan yanî dixwazi yanî sade çandekî ya rihê wî ye. Ema tu hatî bajara tiştê dî farqlî ye. Yan tê aparloyê danin be guhê te an yê mîkrofonê guhê te vedanin an nizanê yê çeşîtî tiştekî nota nîşa te bikin nota filan tiştê wî awayî eva hejî yanî farqlî ye yanî farqlî ew dike. Em bînin tiştê ku jiyanê de bi xwezayê em hîn dibûn. Belê. Dema ku mirov tê bajara ew hînbûyîn hêdî hinek dîtirik şêweyê xwe diguhere hinek dîtirik dibê wek hinek qayde dane pêşiya mirov. Li gor we qayde dibêjin ka bimeşin devî vê jî tiştek nabe. Yani xwezayî bûyîn hinek wenda dibe mirov. Apikiyê me hebû rehma Xwedê lê bi rehma Xwedê li miriye we hemiya. Carê genim çand, got ez qebîl nakî hûn gubre bavînê. Got ez qebîl nakî hûn gubre bavî genimê min. Bila bi xwezayê çawa şîn dibe we ew e. Axê der bikeve çi rengiye tama wî ew e. Me gubre tavêtiye xwe ewî netavêt got neavîjînê. Niha aniha dema em hatî bajara hec got gubre avêtîn dengê me yanî hinek miqam dî çêkirîn hinek di rengek dî derxistîn xwezayê ji tebîetê ji xwezayê dikujin. Ema li gunda dema tu şivan bî tu li çolê bî tu rêncber bî yanî çawa dengê bilbilî ji zinarê bê dengê te jî ew e. Belê. Ez mînakekê dixwazim bîjim. Belê mamoste. Carê yekî er hevalek ji Stenbolê hatibî qemere dikişand. Got min hevalê xelê ka banî hevalek dengbêj kê bike bila were vê dê. Min jî banî yekê kir ro çûye ser rehmetê Salihê Salihê me digot Salihê Kirêt dengbêj. Wextê strahan got min dît min zivirî tirkî jî got yanî kurdî nedizanî. Got min di heyata xwe de dengê wekî vî nedigot got sankî dengê zinarê ye tê min. Got sankî dengê zinarê ye tê min. Sala çûyî çor ber rehmetê, rehma Xwedê li wî jî bî, dengbêj bî yanî însanek dengbêj bîye. Belê em jî vê dê bi hurmet bi bîr tênin. Belê. Hemû dengbêjên xwe yên qedirbilind, hemû dengbêjên xwe yên bi nirx bi rastî jî kede gelek mezin dane. Em jî hewl didin mîrasê wa û ew çanda ku wa dixwestin biparêzin ji îro heya pêşerojê jî heta em bêjin bi salên dûmdirêj jî em dixwazin Hinek jî şopandina wê bikin, berdewamiya wê bikin. Mamoste em bêjin werek dîtirek çend salî te dest dengbêjî kir, hinek bandor çawa çibî malbatê de kesê dengbêjî dibêjin heye tune? Ez xweharzê Avdilayê Heyder e. Avdilê Heyder dengbêjî meşhûr e. Yanî dengê wî bi rastî jî heçî kesê seh kirî niha belkî vê dawiyê de min min bi xwe hinek avêtiye înternetê min avêtiye ser YouTubeê min got ku bo ku bê naskirinê winda nebe. Girtlaxa wî dengê wî bi rastî jî dengek ecayîb e yanî ez dixwazim dû re jî te bide naskirinê dengê wî ne me heye ez ez nîşanî te bidim. Xalê min dengbêj bî diya min jî bi rastî jî zarokên diya min bi lorandina dengê diya xwe ez mezin bîme. Hîç zarok ez gelê biçûk bî welî stirhanê êrîvanê wa radyoyê em gund bî digotin Bi rastî jî yanî viya bê şüphe ez digirîm yanî ez digirîm yanî ji dengê hinek stirhanên welî kurdî digotin ez ez welî digirî. Çend cara jî min stirhan digo diya min digo bisekine kurê min go ne welî ye. Belê. Wek min jî mamosteyekê hinek şaşî da rast Rastî jî hinek mala malbata me jî hinekî dîncî ne dîndar in zanî. Ji ber wê yekê diya min ne stirhan bêjî û neket dinyayê ew nebî a naxa bi rastî jî yanî dengê diya min dengê diya min zehf xweş bî zehf. Dema min got min stirhan got got bise kurê min ne weye. Awa qetegê nîşan min dikî got awa ye. Xwezî mamoste em bêjin dayikên me bi teva jî em bêjin yan jî jinên ku dengbêjî dizanin xweziya hemiya jî bikaribiya bi awayek azad bistraya yê tiştek pir xweş derketiya ama lê wek te gotî hinek ji ber pêkotiyan hinek ji ber şermiyê hinek ji ber rewşên cuda cuda ew deng dernakevin lê belê ev heye dengbêjî stranê ku tê strên jî Bi sadê em bibêjin 50 şêstê wa jî bi devok olarak devê jinê hatiye gotin. Mêr dibêje lê devê jinê hatiye gotin. Hinek rewşek bi vî awayî jî heye nem hêvî dikin ev rewş hinek dîtirik hêdî hêdî serast bibe. Em jî dayikên me yê ku dizanin bistrên ew jî bi awayek rehet dilxweş bikaribin stranê xwe kilamê xwe bêjin. Ew ê hîn baştir bi çi kevne şopî em bijî çand bi vî awayî dikare xwe pêş de bibe. Hinek dikare xwe bihêlê mayînde bike. Ji bona wê jî ev tiştek girîng e em hêvî dikin dayikên ku me guhdar dikin, jinên ku dengbêjî dizanin û nebêjin vê bangavaziya me bersiv bidinê. Hey mala min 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 goze Kur'an elif û beney Ayley min gobine Kur'an lam cel hey felekê Ayley me go şakir û nebat her du cihindê nebe. Ayley me go ordeke ketine vî robarî hêdî hêdî dimeşin û têne ye. De min go nêçîrvanê wanê ketî pêne hey felekê. yo. Hey mala me Ayley keze li dewrê zamana nedîtiye basîye li binê hevberana ji têna qorînî jê bêne hey mala me bên. Hey mala me Ay ley dilem evdalî xwedê darika serê girî Demidî vezibe gureba gele da berî bişkojê her vê mirî hey mala me bên. Ay ley mi go xem li gava keçika biskik û temerîne ye be ez heyran bejn û bala zira bisko kezîl mi çêkirî hey mala me bên hey mala me Hey mala bavê min felekê heylê bin. Hey mala min hey mala min hey mala min bin. Ay ley me got payîza li ser me dihatoy me ve nekirî kar û barê zivistanê hey felekê Ay ley me got maligey me zozanê corî barkey berê xwe dane deştika jêrî kelefê gemyanê hey felekê Wek tir mamoste em bêjin Mamoste Xelîl niha jiyana xwe de çi karî dike? Xwedê jiyana xwe de eger îşek wa îşçîtî hebe ez dikim wekî dî enho betalin malê me. Zarokê min jî çend du zarokê min di sê zarokê min yanî malê de ne yek kurik yê min dixebite wekî dî em betalin yanî bê îş in bê kar malê de ne. Ev bêjin berî niha hinek dîtir karê ku tu pê ve mijûl dibî, rewşek hebî, tu nebî an em tevayî jiyana xwe tu bi vê awayî dewam dikîn. Beriya ku em hatî te dî me got em ji gund hatin ez deh sala li Edene ma. Em deh sala li Edene sera dişixulîn cihê zebeşa, fistiqa, yer fistiqê em wê dê xebitî. Piştî weqesê em dîsa vegerayî hatî dîsa memleketê xwe welatê xwe. Yanî rastî jî hengî roja paştir bî ew del me xerîb tat. Hin man wa da xelk niho gele însan wa da lê belê min xwe rastî jî her roja paştir e ew wê dil min pitir xerîb hat. Pitir me ez kevnarê wê dê me ez ez yanî Xerîbê wê dê me. Ez dîsa zivirî em hatî vê dê. Ew gotinek ya babu kala hebî digot şam şekir e lê welat şirîntir e. Dibê Yani tu der navê wek welat. Eynî eynî. Dibê bilbil kirîne qefesa zêrîn de dibê her roj her roj xweyê bilbil qedrê wî digirt qîmetê wî digirt dibê çend xwarin û vexwarin da bilbil dibê her roj bilbil kêmasiyat da. Em bîjî yanî tenezilê da. Dibê rabî xwediyê wî berê deriyê wî vekir bîjî bilbil gelîgê de firî. Dibê ket pî ço fekî ço nêva gelîgê wa bilind kûr tarî av pê de tê bilbil danî ser çiqê darê û xwend. Hey mala te şewitiyo bilbilo got miştere got qey tê ji min re hinek xwînî min heqa qedr û qîmet got. Min nezanî tu ji bo welatê xwe ji derd û kulê te eşq û evîna te ev zinar e. Ev av û ev zinar e. Vêca wel ye keko e. Te gelek baş got mamosta te gelek xweş jî got. Em ê bernameyê bi vê gotinê te ve dayî bikin. Niha me dixwest hinek dîtirik jî em berfireh bigirin axaftinê xwe. Em hêvî dikin ev ê berdewam bike ji xwe. Ji bo tevlîbûna te bernameyê em gelek spas dikin. Spasiya te. Malê ava em dibêjin. Em gelek keyfxweş bû em hatin Şirnex bûn mêvanê we. Me hûn jî kirin mêvanê ekranên xwe. Heman avayî kesên ku îro me temaşe dikin jî bi dengê te jî hinek kêfxweş bûne em bi wê baweriyê de ne. Malî ava xwe gelek baş bidin mamoste. Ji bo we jî spas, ji bo keda we jî, ji bo emekê we jî gelek spas ji bo we jî. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê seferê mamoste Xelîl ê xist mêvanê we. Herêma Botanê hûn dizanin bi taybetî jî Şirnex navend wek navenda Şirnex hemen mirov dikare bêje bi tevahî li malekê de dengbêjek heye. Heye lê belê her kes hinek nabêje. Em jî ne dixwazin vê rewşê bişkênin. Em hêvîdar in ev bername me bibe sedem û her kesê ku dengbêjî distrên bi awayek rehet, dilxweş bikaribe derkeve û li hemî platforma de jî stranê xwe bistrên. Çunku ev çandek e, ev rastiyek ya civaka me ye. Divê em vê rastiya xwe ji bîr nekin. Heya bernameyek dî bimînin xweşiyê de bernameya Awazên Zêrîn her tim û her tim bişopînin. He gula reza he gula reza he gula reza ço gula reza. Ha gula reza ha gula reza ha gula reza ço gula reza. Wîlê hevê ketin xortî xerza hevê dû ketin xortî xerza. Walê hevê ketin xortî xerza li hevê dû ketin xortî xerza. Qet saxina avê şonî geza qet saxina avê şonî geza. Û qet saxina ve şolê geza qet saxina ve şolê geza. He gula ça ça he gula ça ça he gula ça ça volê nîvê ça ça. Ha gula ça ça wa gula ça ça ha gula ça ça wa li nav ça ça. Wî li hevê ketin xortî haca li hevê dû ketin xortî haca. Wa li hevê ketin xortî haca li hevê dû ketin xortî haca. Qet saxina avê şonî maça qet saxina avê şonî maça. Û qet saxina ve şonî maça qet saxina ve şonî maça. He gula zîra he gula zîra he gula zîra walê nêvê zîra. Ha gula zîra wa gula zîra ha gula zîra wa li nav zîra. Awî li hevê ketin xortê mîra hevê dû ketin xortê mîra. Wa li hevê ketin xortê mîra li hevê dû ketin xortê mîra. Qet saxina avê şonê tîra qet saxina avê şonê tîra. Û qet saxina ve şonê tîra qet saxina ve şonê tîra. Heyla xêrî heyla xêrî xêrêkî di mala bavî te me. Heyla xêrê weyla xêrê xêrêkî li mala bavê te me. Qutikî giharê giroverî xêrêkî di mala bavî te me. Xetikê guhêrê giroverê xetikê mala bavê te me. Wesina xêrê min xêrê nabê min xêrêkî di mala bavî te me. Wezine xêrê min xêr bavê min xêrêkê li mala bavê te me. Wesîke û kaçek şerabê min xêrêkî di mala bavî te me. Wezike û kaçen şerabê min xêrêkê li mala bavê te me. Wesî me û kedî nabê xêrêkî di mala bavî te me. Wezike dî me kovî Nabê min xêrêkî li mala bavî te me. Hawer verên hawer verên.